Guhdarên Hêvî FM dema xweş bê. Ez Buşra Hamid di bernameya Jin Dikarê bi we re me. Guhdarên hêja di xeleka me ya vê heftiyê em mêvandariya jinekî ji bajarê Dêrikê ye wê ji me re behsa rewşa jinê li Rojavayê Kurdistanê û karê jinan di rêxistinên sêvîl de wê bike. Dest pê kem xêrhatina te dikim. Ehlen wesehlen serçava. Tu dikarî ji guhdarên Hêvî FM re xwe bide naskirin? Gelek spas ji te re. Ez Sumeyye Abdella. Ez ji xelkê Dêrikê me. Ez yanî ez Dêrikê de çêbûme. Ez mezin bûme heta niha ez Dêrikê de me. Ez jê nederketime. Ez mamosta zimanê erebî me. Ez niha haliyen ez medresê de jî ez Ke dibêjim min ser karê xwe me ez tedrîsa xwe dikim di medresekî bajarê Dêrikê de û jiyana me hin Dêrikê de yanî zarokê min hene sê zarokê me hene. Belê îro rewşa jinê tu çawa dibînî? Haliyen em dibînin niha jin yanî gorî berê jin pêş pêşketin pêr çêbûwe. Yanî ez bêjim te pêşketina di jinê di gelek mecalatê heyatê de hene. Taybet mecalê xwendinê de. Xwendinê de bi rastî yanî niha te herî çi malê te bibînê nisbetekî gelkî baş heye keçik yanî xwendina xwe dikin û jin jî te bibînê nû nisbek baş heye jin jî xwendevan di malê de. Ku ez mesela mîsalekî bidim ser xwe mesela ez jin im di malê de zarokê me hene xerîca cama me û ez haliyen ez tedrîsê jî dikim. Jiyana jinê ez nabêjim te astengî hene pêşiyê bes ne weke ku tu mesela muqaranê bike nexwe jina berê û niha haliyan jin pêşketî bûye jin ketiye di warê siyasî de karê wê hene warê civakî de karê wê hene warê xwendinê de karê wê hene gelek yanî muşarekatê jinê hemû mecalatê heyatê de heye. Belê di nêrîna te de jina berê çawa bê? Di jina berê yanî ku em vegerên berê Jina berê yanî ferqek heye nexwe be niha û berê de. Yanî jina berê belkî xwendin ne di serê wê de bû meselen şehadekî bistênê. Belkî ya esasî di serê wê de dixwesta inu meselen bizewicê, mala wê çêbê, zarokê wê çêbê, îhtîmamatê wê bêhtir di malê de, mecalê di malê de bin meselen Guhdarî mala xwe bê, zarokê xwe bê, xwarinê malê çê bikê yanî guhdarî bêhtir di mecalê di mal de bî. Bes haliyen em dibînin ferq heye nexeba meselen niha jin muşarekatê wê hene mecalê siyasî de. Yanî em dibînin gelek niha nisbekî baş jinê di karê siyasî dikin û muşarekatê wê hene û xaseten zirûfê niha em tê de diborin zirûfê Rojavayê Kurdistanê yanî pir zehmet e. Yanî ev zerfên rahin hiştiye jin jî muşarekê bike lê jina Kurd bi tebîetê xwe hij va kara dike. Yanî ji berê de em belkî em vegerin dîsa basa berê bikin ez bêjim te ino jin carna yanî gelek malbat bi navê jinê de hatin xuyakirin. Yanî jin mesder quwê bû di aîlê de. Belkî dengê jinê bêhtir dengê wê hebû ji ya zilam. Ewail nade meselen. Ferq heye meselen bêna ewail û ewail nêdî an eşaira de. Bes jina berê ez dibêjim gelek astangî pêşiyê jî hebûn. Dikarê we astangiya bidê xuyakirin bêjî meselen adat û teqalîd pêşiya jinê disekinî ne tiştan û jin serê xwe hildê, jin dengê xwe bilind bike, jin di civakê de xwe bidê xuyakirin in û ez dikarim weke zilam ez vî karî bikim. Mesela ne bes e karê malê jin dikarê bike. Yani karê karê ji derve jî bike jin. Jina Kurd bi tebîeta xwe jî yanî qewî ye. Yanî ez dihisim ino wê bi karibê çi mecalê werin pêşiyê karibê pê rabê. Derûrî ye jin jî muşarekatê wê siyasî hebin. Yanî muşarekatê siyasî min û em nikare meselen civînê pê rabê yan karê siyasî bike yan herê werê di umûrê siyasî de yanî jin dibînim ne zehmet e li jinê vî karî bike. Belê nêrîna te de îro jinê azadiya xwe nas kiriye? Azadiya xwe ekîd nas kiriye bes belkî astangî pêşiyê hene. Belê ew çi astangî ne? Astangî meselen ez dikarim heta niha jî belkî ev adat û teqalîd pêşiya wê disekinin. Yanî nahêlin wî rengê baş ku xwe bidê xuyakirin di karê xwe de. Yan carna zilam yanî em karin bêjin meselen gelek cara zilam jî dibe astengî pêşiya karê jinê jî. Bes nabêjim te yanî seknandina zilam ne wek wê dereca gelkî gelek e yanî wextê pêşiya jinê disekinê bes heye yanî. Yanî ev astengî em dibînin hat mecalê siyasî de belkî va meselen va mutemeratê niha çêdibin meselen yê civaka kurdî de yan umûrê siyasî de em dibînin yanî nisba jinê ne û nisba gelkî mezin e yanî her kêmayî heye. Belkî ew astengî belkî jin jî bê meselen sebebê wê astengî yanî jin bi xwe jî meselen Cana dibê sebebê astengî pêşiya wê disekinê. Bes bi şekil am ez dikarim bêjim te ino niha jin karê serê xwe hildî. Yanî karê pêşiya beqa astengiya bisekinê ku bi îtîbar îrada wê heye. Yanî îrada wê heye û rexba wê heye va va karê nê bikî. Yanî mesela ez dikarim niha ser xwe bêjim ino cem min heye mesela îradek cem min heye ez dikarim va karê mesela karê siyasî bê ez dikarim pê rabim. Û karê heta yê civakî bên ez karim pê rabim yanî ez nabînim û ew astengî hene men'a me bikî yan pêşiya min bisekinê nehêlê ez vî karî bikênim ta dawiya wî. Belê tu weke jinek li Rojavayê Kurdistanê tu çawa tewafeqê navbera karê xwe û malbata xwe dikî? Bi xwedê piçkî zehmetî heye yanî mesela niha bi îtîbar ez tedrîsê dikim ez derkevim ji derve ez nîvê roja xwe belkî li ji derve diborînim û nîvî di malê de piçkî zehmetî heye û ser hesabê meselen siheta min e yan ser hesabê ino ez gelkî xwe diteebênim bes dîsa baş e yanî ez dibînim ino jina ku meselen karê ji derve dike û yê di mal de jî dike Dibînim û bêhtir mesela karê tenzîmê bikit umûrê heyata xwe de meselen karê malê karê pêrabê yanî mesela bêjî ev karê min heye ji derve ez ê vî karê xwe yê malê zûtir bikim. Ez ê xwe jê xilas bikim yan karê ji derve jî karê umûrê xwe pêk bînê wê piçkî astengî pêş hebê û te'b hebê bes labid inu xwe xilas bikê jî. Xwedê ez bêjim te ez bi şekil am ez nikarim vê gotinê bêjim bes ez karim ser xwe bêjim. Yanî ino ez di malê de yanî arîkarî heye yanî neqeba min û zilamê min ino em arîkariya hevdû dikin û nabê nabê weke gotî xek pêşiya min ino nahêlê Ez karê xwe bi temametî ez pêk bînim. Bes bi şekil am jî belkî ez dibînim ino heye tewafiq heye nexaba jin û mêr de ku karê xwe bikin. Belkî halatê nadir em bibînin zilam pêşiya jinê bisekinê nehêlê. Bes bi şekil am baş e yanî çêtir e ji berê. Gelek tişt hene yanî em nikarim mesela ji te re bêjim ev tiştanê welê bes zilam gelek carna mesela wextê dîtim pîreka wî derkevê û belkî dibînê mesela hawîrdorê wî biştexilin yanî gotin nabîn ev ev jî tesîratê adat û teqalîdê kevin belkî zilam hene hê girêdayîne di adatê xwe yê kevin be. Yan meselen piçkî bi exrê ji derve yanî texîra wê meselen bibê sebebek ino mişkilek neqeba wê û zilamê wê de çêbê yan di mala wê de. Bes Xwedê gorî yê min ez wedayê xwe ez dibînim ez dibêjim nisba zilama bi îtîbar zilamê me jî yanî xwendevan in yanî ew xwe jî meselen muşarekatê wa hene di umûrê di Mujtema de meselen karê xwe yê siyasî dikin, karê xwe yê îctîmaî dikin. Ev karê nê di na yanî ez dibêjim ino zilam nabê astangiya wilê zêde pêşiya pîrekayê. Fikrê şerqî her heye. Yanî em xwe em niha em çiqa em bêjin em pêşketî ne, em çiqa dibêjin bes carna em disekin em bêjin em em hê em ehlê şerq in. Yanî em negihane dereca em weke Ewropiya lê werin em wê pêşketina zêde em meselen bikin yanî hê meselen hê tesîr heye li me. Rastî yanî çi jin bê çi zilam bê hê ew tesîr. Li me heye û yanî em carna dibêjin ew ev umûrê ku em pê difikirin ino nahêlê meselen mo teserûfat na bike yan emal na bike ino tesîrê li miho bike bes em dibêjin hê îcabî ye yanî. Yanî hê em meselen ew ew nêrîn em dibêjin îcabî ye ji me re. Piştiye ino em girêdayî bin bi elaqatê xwe yanî belkî ev niha mesela muqarena ewailê vê dê bikin hala mesela heyata îctîmaî vê dê û ji derve ewail weke gotî hê girêdayî ne bi hev ve elaqatê userî heye elaqatê îctîmaî hene mesela di mujtemeyê me de mesela niha alem diçin ziyarata cem hevdû ev tiştên ê cem me hê hene. Yanî em belkî em ehlê vê dê ne em dev jê naqerin jî. Yanî sebeba xweşiya me û sebeba girêdana me di vê mentiqê de ku heta niha mesela nisbek baş hicre çêbûye alem gelek safirî ne çûne ji derketine. Ê bes yê me em bi îtîbar em hêva elaqata ve girêdayî ne em naxwazin dev jê biqerin. Em dixwazin bînin girêdayî vê va tiştê xwe be. Belê di vê qonaxa nazik de Îro çi ji jinê tê xwestin ku jiyana xwe bêhtir pêş bixe? Niha haliyen ez bikarim bêjim te jin destê wê de ino xwe pêş de bidê. Yanî karê meselen bi imkaniyatê xwe, imkaniyatê wê çawa ne, bi çi rengî ne karê xwe pêş de bidê. Jin karê bi xwendina xwe xwe pêş de bidê. Vî zerfê em tê de niha bîne mesela gelek munezematê Ewropî hatine vêdê û vebûne. Tê xuyakirin jin gelek berê xwe didin va rêxistina. Çi sedema vê yekê heye? Yanî ev ta keçikê me yê cama dev ji xericîn û mecalatê şixul pêşiya we nebûn. Yanî nekarin nikarin piştî evqa xwendina xwe kirîn mînin mal de rûniştî divê karekî bikin. Bi rastî ev munezematê nê hatine vebûne li vê dê û yanî keçikê dît pêşiya xwe karê herîn tê de kar bikin. Çima nêno karê xwe bikin û niha diçin jî bi rastî bi nisbekî baş keçik in û xort in yanî diçin muşarekatî we hene. Û karê xwe yê yewmî pê dirabin û nabînin ino aîqek pêşiya wê ino bisekinê nehêlê xwe pêş de bidê. Û jin pêşketina wê dîsa divegerim dibêjim ji pêşketina wê destê wê de ye. Wextê meselen dît ino ez ev tiştanê zehmet e ez nikarim bikim. Çima nê? Lazim e daîmen tişta pêşiya xwe sehl bikê. Pêşiya xwe evê jî ino ev tiştanê ez ê bikim xelas ez ê bikim. Çima nê ez ê zehmet bikim? Na. Yanî ev jî girêdayî ye bi jinê û pêşketina jinê bêhtir bi xwendina wê ye. Xwendina wê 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 pêş de bidê xwe serbilind bike bi xwendina xwe. Bîkon we'ya wê zêdetir dibê. Wextê karê xwe ji derve dike bîkon mecala dan û standina wê ji derve heye. Yanî weke ji barî homo Feydê dibînê wextê îxtîlat dibê neqeba mo îxtîlat bibê hine însan nêdîre bîkon ew bî ekî de rabûne mo bî ekî de mo feydê ji hevdû bibînê. Yanî ev jî dibê alîkarî bişêre. Bîna te de karê jinan di va rêxistina de bi rengekî pozîtîv e yan negatîv e? Di raya min de ev ev munezematê niha hatîn vê dêvebûyîn bi rastî derî vekirine kar re. Kar çi xort bê çi jin bê wila bes em dibînin nisbekî baş jinê kar dikin tê de. Ev karê jinê jî yanî belkî gorî zerfê niha meselen jin tê de dibûrê zerfekî me rastî zerfê me piçkî zehmet e. Wed'ê meîşî gelkî zehmet e, xela çêbûye, es'arê tişta gelkî giran bûne. Ji ber vê yekê em dibînin jin jî dixwaze muşarekê bike, dixwaze ew jî kar bike tenişta zilam de û tenişta xort de. Bes ez tiştekî dî jî dibînim ino ev munezematênê bêhtir jin ke keç wa dişixulênin cem xwe belkî me ez dibînim nisbekî baş ji wa ino wa îstixlal dikin. Çimanê belkî xort qîma xwe wî ratibê ku didin wa xort qîma xwe pê neynê belkî hinek em dibînin û me pirs kiriye ji hinek keçan va rêxistina de kar kirine. Wextê basa ratibê xwe dikin rastî gelkî hindik e. Yanî gorî meselen şixulê xwe dikê û karê xwe dikê û sibê heta êvarî meselen girêdayî ye bi wê munezemê ve bes ew ratibê ew merdûdê lê divegerê gelkî gorî wî karî gelkî kêm e. Ve ev jî jin tê îstixlalkirin di vê Ez dibînim te hatiya îstixlalkirin jin. Yanî çi ferqa jin madem ev ev keça kurd ev keça ne kurd jî ev keça ku Çûyî camia û camia xwe çend sal xwe xilas kiriye û şehada xwe standiye. Teyib çimanê çi ferq heye ne xeba karê wê de wile karê xort de. Teyib wextê xort bê wê wî ratibî bistênê ratibekî bêhtir bistênê û çira yê wê yê keç wê kêm bê. Ev ez dibînim ev îstixlalekî ji keçê re dikin û yê me ez dibînim ev tiştanê ne gelkî baş e yanî ne lazim e ferq nebîne qeba keç û xort de. Ji ber rastî weke min niha gotî û zerfê me jî gelkî zerfekî teng e yanî meselen belkî ewailên hene nikarin xwe xweyî bikin. Ev keçanê belkî çiwa kar dikê vî karî bikê bi arîkariyê bi ware bikê hema bi kar bin xwe piçkî jiyana xwe pêş de bidin. Ev ez dibînim rastî îstixlalekî jinê re. Belê tu çi dixwazî bêjî jinê îro? Ez dixwazim bêjim jina kurd bi şeklekî xas ino Gereke ser xwe bisekinê, gereke xwe pêş de bidê, gereke pêşketina wê mal de û ji derve yek mistewayî de bê, karekî paqij bikê, karekî feydekî bidê miletê xwe, feydekî bidê civaka ku tê de dieyîşê. Lêno ew civaka ku jin tê de ne azad bê, ez dibînim ew civak ne azad e. Û ew zilamê xwe dibînê ino pêşketiye û azadiya wî heye. Ez nabînim ew zilam pêşketiye ku jin tenişta wî de nesekînî bê û ne pêşketî bê. Ji ber vê yekê ez dixwazim jina me her gavekî bav jî gava wê pêşketinê re bê û û xwe bidê xuyakirin ino ew jî weke jinê cîhanê hemû ye. Ne kêmê jinê cîhanê ye. Ku îmkaniyatê wê hene, zanabûna wê heye, xwendina wê heye, her tişt cem heye. Çi manê no, çi manê ev jin xwe nedê pêş. Ez dixwazim jina kurd bi şeklekî xas pêşketî bê, dimnê dimnil usûl weke got, dimnil qewaid weke dibêjin ino girêdayî civaka wê. Hêvî FM Ez dixwazim ev keçê me bi rastî daymen vê zanebûnê de bin, daymen vê pêşketinê de bin û daymen vî karê paqij de bin û saeta wa xweş ser vî karê dikin yanî din xuyakirin ino em Ne kîmî xortan e, em karê me heye û em dikarin vê karê em dikin em pêş de bidin. Yanî niha ev keçikê tên û em wa dibînin ev karê dike karekî pîroz e yanî jê re. Karekî gelkî keyfa me jê re tê û em dixwazin daymen vî pêşketinê de bin. Wilê rûkî paqij ji keça kurd bidin xuyakirin di mujtema de. Çi mujtemeyê me yê kurdî bê û çi mujtemeyê me yê jiyanê bê. Gotina te ya dawî? Gotina min a dawî ez dixwazim jin pêşketî bê, jin karê xwe bike, jin di mujtema de xuyayî bê, jin rastî dikarê her tiştî bike, jin karê karê xwe yê malê bike, jin karê ji derve dike, jin alîkariya mêr dike di umûrê jiyanê de. Yanî û ez dixwazim jin jina me ya Kurd bi rastî mînê ser vê quweta xwe û vê îrada xwe ku bikaribe hê bêhtir xwe bidê xuyakirin civakê de. Em gelekî spasiya te dikin. Serçava ez jî spasiya we dikim û saeta we xweş ser vê bernama hûn pê dirabin û ez hêvî me hûn daymen wilê va bernamecê wilê xweş ser jinê hûn bisekinin bi rastî Ino jina Kurd bi muhtac e ino yekser heyata wê bisekine. Spas. Spas ji te re. Berê guhdarên hêja em gihan dawiya bernama xwe îro ji bernameya Jin Dikarê ta xeleka qedîn bimîn bi xêr û xweşiyê de.